Temaşevanên hêja em berê xwe bidin gel mêvanên xwe Şivan Sekman Serokê IHD'ê Şaxa Şirnexê. Rêzdar Sekman dema we xweş be ev pêvajoya aştiyê qanûn di aliyê mafê mirovan de mirov dikare çawa lê binêr? Belê çapemeniya azad gelê me hêja ji Botanê silav û rêz. Silav û rêz. Wekî em Komeleyê Mafê Mirovan beriya niha du roja şêv direngî çerçove yasa di rojnameya fermiyê de hat çapkirin. Di rastî jî ji bona wê em ji destpêkê em dikarî vê tişta hebêjî wekî Komeleyê Mafê Mirovan em ji gavê ku ji bo aşitiyê ji bo ji bo nebûna çeybûnê her gavê tên avêtin em girîng dibînin û pîroz dibînin. Ji bo navê ke her çiqasê em kêmasî û yên ku em hêviyê me tê de hey cih negirtî jî bin, ev gavên ji bo zemîna hiqûqî û ya siyasal tê avêtin herî giring e. Çunku em dibînin ku ev proseya aştiyê nebûna çekbûnê ji merhalekê ya ya paradîgma wekû güvenlikê dertixîne tîne asta ya zagonî ya siyasî. Ji bo wekî em vê gavê girîng dibînin. Wekî em Komeleya Mafê Mirova a Şaxa Şirnexê ji beriya niho sê meha jî me bi gulanê pê de dest pê kiribî ku em hêviya aşitiyê mastir bikin me dest pê kiribî nobetên xwe ya aşitiyê. Me wekî Şirnex navend û navçeyên Şirnex de ji bo proseya aşitî ev gavên ku yên zagonî û makzagonî û yên ku meclîs biavêje me daxwaz û xwestekên xwe yên saziyên sivîl û yên gelê Botanê me ji bo çapemeniyê û ji bo raya giştî re tanîn ser ziman. Wekî Me her hefteya li navenda Şirnex, li navçeyên Cizîrê yên Hezex yên Silopya me anî ser ziman. Daxwaza me ew e ku ev aştî bibe aştîkê mayînde û hêdî ev pevçûn û şer ji nêva me de rabe û em ji bo diyalogê, ji bo axiftinê, ji bo siyasî û meclîsê de em pirsgirêkê xwe çareser bikin. Me ji bona wê kê nobetê xwe berdewam dikir. Wekû em dîsa wekî Komeleyê Mafê Mirovan dibêjin belê ev gava hatî avêtin baş e lê ne bes e. Çunku em dizanî heger ev gavên proseya aştiyê ji ku zagonî û makzagonî jî neyên guhurtin an jî gavên herî tir bilindtir neyên avêtin dê bixetinin. Baş e birêz Sekman niha di nava herêma Botanê de êdî atmosferekî çawa heye? Xelk çi dibêje? Mesela kêmaniyên vê qanûnê gelek cara hatine rexnekirin hûn çawa dibînin? Bi rastî jî kelecaniyek baş heye di nêva gel de lê bes endîşe jî heye çunku Zarokên gelê me di girtîgeha de ne, yên nexweş girtîgeha de ne, yên ji derve hêj bûna wê ke ev em bêjî ev çerçove zagonê çerçovê hat çapkirin lê bez teyîd behsa qurula dikin yên qurulên koordînasyonê yê ku siyasa û siyasî û aştî ev qurulê bê avê bê avakirin û vê çerçova yasayê bîne cihkirin. Çunku em dibînin sedsala de yekemîn ew e ku zagon li fermiyeta rojnameyê de hat çapkirin lê nehat cih. Çunku şertên wê hene, taahhütên wê zagonê hene. Dibêjin ku divê MGK bi tespîta xwe pêşê bike, bi koordînasyon bê biryarê bistîne. Biryara ya MGK'ê biçe fermiyetê de piştî ew fermiyet bê çapkirin nîga ev zagon dikeve fermiyetê de. Ji bona wê kê gelê me jî pişkê şûpê wê hene divê ev korolên he zûga bê avêtin, divê ev hêviya hatî afirandin, ev hêviya çêbî mastir bibe û ev gavên he yên em bêjî wekî korol Zîgo bê avakirin. Birêz Sekban niha dema ku em behsa Cizîrê dikin, behsa Botanê dikin, mesela gelek kesên ku ji gundê xwe derketine hene. Di aliyê mafê mirova de mirov çawa li vê qanûnê dikare binêre? Ev kesên ku ji gundan derketine, ji gundê xwe mecbûr mane derkevin niha gelek ji wan li kampa Mexmûrê ya Başûrê Kurdistanê ne. Li gorî we ev ê rê bide ku ev xelka careke din vegere cî û warê xwe di aliyê mafê mirovan de hin maf werin parastin. Bi rastî jî ev ji bona em bêjî gava yekemîn proseya aşîtiyê wekî nêzîkî em wekî metaforgê bînî ser ziman hezar gav bi ev çerçova zagonî gava yekemîn e ji bona vê yekê. Ji ber wê ev ewlewehî mirov difetkê çerçevekê berfireh hat avakirin. Lê bes yê ku em bêjî ayrintiyên ji piştî wê yê ku bê gundê xwe vegere, yê ku ji kampê vegere welatê xwe wê çi şeklî jiyan bike, wê aboriya wî çi şeklî be, wê entegrasyona wî çi şeklî be ev hê nehatiye eşkerekirin. Binokî ev jî pirsgirêk in. Yanî belê em dibêjî bê şert û bê merc me aştî divê lê em di fetkî zagonê de zagon bûna nebûna çekbûnê ne bê şert û merc e. Gelek pirsgirêk hene. Em Belê birêz Şivan niha hûn xelkê herêmê ne û xwe jî li herêmê dixebitin di mesela mafê mirovan de. Niha di aliyê mafê mirovan de rastî divê çi were kirin ji niha û şûnde di çarçove vê qanûnê û li derveyî vê qanûnê xalên ku hatine diyarkirin ji bo xelkê herêmê? Ji bo ji bo me ji bo gelê Botanê em bêjî ji nikalê ji vegera gunda ji nikalê paqijiya derdorê jiyanek ekolojîk û yê ku heta niha girtîgehê de nexweş yê ku em bêjî wekî Komeleyê Mafê Mirovan herêma me jî tê de nêzîkî 300 kesên ku girtîgehê de nexweşên giran hene. Yê ku nekare bi xwe jiyana xwe bidomîne di girtîgehê de ew hê nehatine berdan. Yê ku gundê we hatî valekirin wekî gundên ji bona beriya niha sih sala 40 sala hatî girtin hê nehatiye azadkirin miletê wê nehatiye vegerandin. Wekî em bêjî hinek gundên me bîne cên cêt eskeriyên bo atişê em bêjin bo talîmatnamên wa wekî şax û hevler dibêjin em ê bikin baraj yanî gerek şûna bêjin bila welatên heremê yê ku ji pêşiyan û bî penaber ji wê dê bar kirî vegere gundê xwe em wê neheqî hatî kirin em wê çareser bikîn wê birînê rast bikîn baş bikîn mixabin em vekîn pratîkê de ew pratîk tam nehatiye cih yani ev kêmasî ne hê dewam dikine. Belê daxwazên we wekî şaxa ya Şirnexê ya İHAD'ê di aliyê van mafa de ji kê û çi hene? Di vir de we ti daxwaznameyên xwe, tiştekî ti raporên xwe di vê mijarê de li ser daxwazên milet, li ser daxwazên we wekî sazî we pêşkeşî tu aliyan kirine? Belê me ji beriya niho Komelê Mafê Mirovan di rexneyê xwe û pêşniyarê xwe ji raya giştî re parve kir wekî Komelê Mafê Mirovan. Em dibêjin ev proseya aşîtî ve nêzîkî sed salê pitir e dom dike. Hêdî ev çek û pevçûn raweste û ev qada siyasî û hiqûqî bê vekirin. Ev gavekî girîng e. Lê bes me got kî ev gava bê avêtin ne bes e. Ev sa ya sereke ye. Piştî vê gavê divê yên rayedar gel saziyên sivîl, gel civakê, gel yê ku jê bo vê prosa û aşîtiyê peyvir girtî danûstandinê bike, diyalogê pêş de bibe. Em dibînîn wekî çerçoveyê de behsa lîjneyê dikin, komîsyonê dikin. Li vê çerçoveya yasayê de wekî vê proseyê rêve dibe Birêz Ocalan e. Gerek mesele navê Birêz Ocalan zagonê de biburîbiya. Lê bes dîsa veşartî hine şeklî de derbas dibe. Lê bes yê ku vê proseya aşîtiyê rêve dibe yên statûya we divê bê eşkerekirin, divê mafê statûyê jî bê dayîkirin. Birêz Sekmana careke din bipirsim di nava herêma we de xelk çi dibêje li ser vê pêvajoyê û li ser van daxwazên ku anîne ziman helwestekî wan yê çawa heye? Zarokên wan gelek hîn di nava hêzên gerîla de ne, gelek ji wan şehîd bûne, gelek ji cî û warê xwe bûne, gundê wan niha bûne navendên leşkerî. Belê, daxwaza herêma Botanê aşitiyê mayînde û bi rûmet e. Ne aşitiyê em bêjî em wekî teslîmbûyetê, wekî poşmanetiyê. Hege em aşitiyê mayînde biafirînî û aşitiyê bi rûmet biafirînî. Wî şeklî em dikarî bêjî em ve me ev pirsgêrêga sedsalan çareser kir. Yanî taleba me û herêma Botanê em dibêjin bila her zimanê me bê qebûlkirin, bila ev girtîgehên yên ku siyasî yên ku neheqî lê hatî kirin bên berdan, yên ku girtîgeha de nexweş Bên berdan, zarokên me yên ji derve yên dey yên çûyîn çiyayên bûyîn gerîlayên çûyîn ji derveyî bajêr vegerin welatên xwe û bi jiyanek azad û rûmet bijîn axa xwe de. Belê gelek spas Rêzdar Şivan Sekman Serokê IHD'ê yê Şirnexê ji bo van agahiyên te, van daxwazên we û dîsa helwesta xelkê Herêma Botanê we me re parve kir. Gelek spas careke din. Belê ez divê ez gotina xwe dawî vî şeklî bêjim. Em me gelek êş dît, me gelek zor û zehmetî dît. Lê yê ku zor û zehmetî dîtî gelê me hêja dîsa xwestega xwe û aştiyê û xweyîderketina vê proseya aştiyê zimanekî û dengekî pir xurt tîne ser ziman. Divê yê ku yê rayedar vî dengî bibihîse û ji piştî vê çerçova yasayê gavên gavên hiqûqî yê makzagonî û yê ku ne hewceyî ku zagon bê guhertin wekî biryarên AHIM'ê, biryarên IM'ê û biryarên wekî em bêjîn yên saziyên sivîl bînî ser bînî cih. Talebên me yê sereke ew e em dîsa dibêjin waye aştî hat ser sera ser çavan. Belê gelek spas. Ser çavan.